شرکی گران د ناوەرا هێزن کوردی و چەکدارên Daişê de li bajarokê Şiyûxa Jorîn li Rojavayê Kobanê derket û hêzên Kurdî li wê eniyê di pêşveçûnê de ne. û rêxistineke mafên mirovan li Sûriyê dibêje hêzên Kurdî Rojavayê Kobanê bi temamî kontrol kirine û Daişê pira Cerablos teqand. Li gorî zanyariyan ku ji şeva borî ve şerekî giran li Şiyûxa Jorîn li nêzîkî bajarê Cerablosê di navbera hêzên Kurdî li aliyekî û çekdarên Daişê li aliyekî din berdewam dike û di wî şerî de hêzên YPG bi piştgiriya tobarankirina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên artêşa azad li nava bajarokê Şiyûxa Jorîn pêşketinên baş bi destxistine. Her wiha bi gotina fermanderên hêzên pêşmerge li wê eniyê ku hêzên Kurdî li Şiyûxa Jorîn û gundê Xirabato pêşketinên baş bi destxistine û pêgehên wan terûristan tobaran dikin. Rewangeha mafên mirovan li Sûriye îro di daxuyaniyekî de ragihand ku hêzên Kurdî bi piştgiriya ketîbên şerker karîne çekdarên Daişê ji tevahiya Rojavayê gundewarên Kobanê derxînin û bajarokê Şiyûxa Jorîn û Jorîn kontrol bikin. Rewangehê diyar kir ku ji aliyê xwevejî çekdarên Daişê piştî şikestinan wan di wan şeran de ber bi Cerablosê ve çûne û ji ber pêşketina hêzên Kurdî ber bi Cerablos pira wî bajarî teqandin. Birizgarkirina bajarokê Şiyûxa Jorîn dê hemû navçeyên Rojavayê Kobanê heta ku digihe çemê Firatê bikeve dibin kontrola hêzên Kurdî de. Her wiha zanîn ku di şerê Rojavayê Kobanê de pêşmergeyek birîndar bû û ew li bajêr ha dermankirin ji aliyê xwe jî YPG di daxuyaniyekî de ragihand ku du şervanên wan di şerê Rojhilat û Rojavayê Kobanê de jiyana xwe ji dest dane.